Rojek ku biharê alema ra etles kiribû li bax û sehra, mabeynê hewa bibûye ember, ba musk û ebîrê bû beraber, xebra hemî bû dukanê ettar, ewrê kerema îlahî mettar. Şebnem li rûyê gulê dibarî, qetre û qetre wekî mirarî. Sewrê cebelî bûkanê ember dagirt dinê ji embera ter. Zencîrê cinûn di payê cobar ferxwende û xweş diçûne enhar. Daran li xwe kir qebayê xezra çîçek bi misalê tacê kesra. Lale ji misalê camê cem bû, serşar ji avê navê nem bû. Saqî ji şerabê erxewanî da cam û qedeh bi uqhuwanî. Berfê ji zilalê canemergê noşî diketin bi canî mêrgê. Befr xwe gorî mêrgê dike. Befrê ji zilalê canemergê, canemerg dema ku berf dihele di canemergê de ye. Berf dihele di canemergê de lê bi canemergiya xwe jînê dide çîmen û mêrgê. Sencab di ber xwe kir cibalan, sehra zeyinî ji xet û xalan, bayê seherî ji bûyê sumbul, dinya kiribû tijî qerenful. Şayiste li rexmê Şayiste li rexmê zalê payîz arasite bû ji dil belazîz. Dinya wekû cenneta Îrem bû, sed rengî şibîtî bû qelem bû. Ew çîçek û sorgul û nebatat bûn meden û zeynet û cemadat. Şarûr û tezerv û endelîban xanende ji dil wekî xetîban. Qumrî û kebik li kûh û zunnar pur qumqum û qehqehe bi minqar. Dil hey dikirin sedayê bulbul şeydayê cemalê alê sorgul. Xurşîd li xurfeya hemel bû, meh jî li terazûya mehel bû. Behsa Newrozê dike mehel. Xurşîd yanê dibê tav hate ser terazûya berxikê, mebesta yê Newroz e. Elqisse divê biharê merqûm der zil û penahê mîrê merhûm. Vira behsa mîrekî kurd dike ku navê Yûsuf e. Mîrê ku felek li wî muessif zil îzz û ela emînê Yûsuf. Heta ku hebû li textê dewlet ba edl û sexa û şer'û sewlet alayê hikûmetê qewî bû. Hukmê wî kitabê heqrewî bû. Bîllahî nezer bida li mewta derhal dibûn ji nû ve ehya. Dû re dibêje elqisse divê biharê gulbîz ez bûm li nik yekî dilawîz sakin li serawekî muneqeş dilgîr û muretteb û muferreş rûniştibûm ez ji pencerayê fekrî me seharî û hewayê. Dagirtime ber xwe ez mutalan pamal kirim xem û xeyalan ag nagah mi dî derî guşa bû şemsek jê di nîvê muncela bû roja feleka kemalê irfan begzadeyê alî Ebdula Xan. Ev Ebdula Xana kurê Emînê Yûsuf e. Lê em nizanin mîrê kê derê ye, kînga jiyaye. Elbette serdema sala 1172 de jiyaye lê mîrê kê derê bûye diyar nîne. Durra qotiya îmaret û cah, şemsa feleka terîqet û rah. Sûret melek û firişte sîret, bercîsê dilê felek bi heyret. Ew hat selam û merheba kir, pirsa me kir û dilê me şa kir. Di vira de heman Ebdula Xan tê daxwazê ji Sewadî dike dibê Sewadî em farisî nizanin, tu Leyla û Mecnûnê me re bi kurdî binivîse ku em bizanin Leyla û Mecnûn çi ye. Ji ew ê mijarê Sewadî vira hildixe. Rûnişt û bi leb kirim muşerref, exbar û qises kirin muserref, mebhes vedikir ji her kelamê heta ku guheyaye vê meramê. Go şi'r û nezm çi xweş kelam in, meqbûlê cemî'ê xas û am in. Hasil li me kir kemalê teklîf, îlhah û tesellutek bi tes'îf. Bo xatirê atirê mibarek eslen me nebû xelas û çarek. Pirsî min ji wî muradê meknûn go muxteserek ji Leyl û Mecnûn. Kurdî tu vezinkî da bizanîn lew em çi bi farisî nizanîn. Hîna me ji ser ve îbtida kir neqdek çi nebû me şehreva kir. Neh rojê temam paşî Newroz em bûn bi dil edî endoz. Nehê Newrozê de dest bi nivîsîna pirtûka xwe kiriye.